شفت ابوي لا شفت عندي بنات ظلم غادي ما شفت. Ev jinek Kurd Efrînî ye, rojane têkilî bi hemwelatiyên 46 welatan re dike. How are you? I'm good. How are you? Good. Di karê xwe de jî rojane pêşwaziya şandên welatên cîhanê yên cuda dike. Cîhan Henan, rêvebira kampa herî metirsîdar di cîhanê de ye, anku rêvebira kampa Holê ye. Ez gelek kêfxweş im bi karê xwe yanî. Wisa ez teban em ne ez naxwazim bêjim ez dixwazim her kes vegerê mala xwe, her kes kanibe tişkî di heyatê de xêrî kampa bike. Bes bi rastî karê min di kampa de tecribakî herî rast bû di heyatê de yanî. Wêne min wên intî? من العراق من القاهرة. Cîhan diya du zarokan e. Saetên dirêj di kampê de nava jinên malbatên DAIŞ'ê derbas dike. Çîrok û bûyerên kampê bandorekê ser jiyana wê di nav malbata wê jî dike. Niha wallah rastî ez muhawele dikim ku ino ez tewazun têk ximê bes rewşa kampê car cara ji min gelek tişt dibe yanî. Ku ez bi zarokê xwe re rûnim, ku ez hinekî li ser bêhtir wexta xwe bidim wan, ew jî artix ketine wê ew ê ino ino ev karê min wisa tê xwestin yanî hew jî wisa qane bûne bi karê min yanî. Ez dixwazim wek cîhan bim. Ev hevok wê pir caran li kampê bihîstiye. Bi taybetî ji jinên Êzîdî yên ku ji kampê têne rizgarkirin. Cîhan kêliyên destpêkê yên rizgarkirina bi dehan jinên Êzîdî jiyan kiriye. Me cilê wê reş dînan jêr gotin ka em ji te re cilin nabînin, gotin mila got mila heval cîhan cilin wek ê xwe ji min re bînê ez ê li xwe kim yanî ez dixwazim wek wê li xwe kim. عندي بنات ظلم غادي ما شفت. Ew her kêlî jêrgefê de kar dike, lê hezkirina wê ji karê mirovî re hêza wê ya beramberî tirsê ye. Yanî em hezêrin di wê milî de ku em parastina xwe bikin yanî em em mumkîn em bibin hedef ji her kesî re yanî mumkîn ji DAIŞ re carna meselen ji mir dibên heneka ji mir dikin dibê wê tê niha li cem Tirka jî metlûb bê tê li cem DAIŞ metlûb bê tê li cem rastî ti cara ez di wê ew ê de yanî ez ditirsim bes ne wê tirsê bi nîhayê ez dibêm ez karekî însanî dikim. Cîhan bi xwe ji ber êrîşa Tirkiyeyê derbiderî Cezîrê bûye. Ji 2018 dûrî Efrînê ye. 6 sal in dûrî merivê xwe me. Bes carna tu hekaya ew musîbeta xêrî xwe jî dibînî. Yanî belkî ev jî hêştî ku koçberiya min, tengiya ku min dîtî ez muteatif bim bêhtir. Carna ji mir dibên yanî. Ê ku bi mir kar dikin dibêjin hevala cîhan tu pir muteatif e yanî. Arîn Mîrkan, Barîn Kobanê û rêza navan ya şervanên YPJ pir dirêj e. Got nav û dengê jina Kurd ya şerker li cîhanê belav kirin. Cîhan Henan mînakek din ya serkeftina jina Kurd e. Lê vê carê di warê mirovî û rêvebirinê de. Zana Umer, Dengê Amerîka, Kampa Holê.